Belê birêz Brûsk Hesekê, yek ji fermandarên Yekîniyên Parastina Gel li Efrînê em bi xêrhatina we dikin û spas dikin ku we dema xwe ji me re veqetandiye. Em ê mijara xwe ji gef û gurên Tirkiyê li ser kantona Efrînê dest pê bikin. Di vê dawiyê de ev gef û gur li ser zimanê Serokkomarê Dewletê Tirkiyê Erdogan hatin bilêvkirin ku ew piştî derbasbûna xwe ya Idlibê merhala xwe bêngava xwe duyemîn êdî wê berê xwe bidin Efrînê. Hûn van gef û gurina çawa dixwînin di vê demê de, di çi çerçoveyê de ev gef û gur pêk tên? Gelo di vê demê de nameyekî çawa di hundirê vê gef û gurina de heye? Berî niha daxuyanekî Erdogan hebû, digot em ê qebûl nekin serkeftinekî di wekî Kobanê bide bê jiyantir. Helbete bin vê gotinê de pir tişta mere dikare bide belîkirin kî îdî melekî mere dikare bêje qebûl kir yanî serkeftinekî di Kobanê de hatiye kirin yeka dê li Efrîn de neyê kirin. Em jî vî tiştî dikare pir rehet dibêjin helbete hêza ku di Efrîn di Kobanê de serkeftin da kirin ew hêza ji Efrîn bû, hêza ji Cizîrê bû. Quweta wê manewî gelê ew bû. Bi eynî dem di hundirê Efrîn jî de bi vî awayî be. Gefên bi vî awayî dixwe yanî qebûl nake çawa kî heta niha gelekî Kurd ê bi vî awayî bindest, gelekî ku tu carî qebûl dewleta Tirkiyê heta roja îro qebûl nekirî kî bi kultura xwe, bi çanda xwe jiyan bike. Îro roj jî dibêje ez ê qebûl nekim. Ji bona wê hêza ji xwe tune, hêza wê nî ew îro rojê giştî hêzên çeteyê ku di hundirê Sûrî de ne. Ji bona wê örgütlemekirina wê, perwerdekirina wê, Di milê madî ve milê manewî de destek dayê ku ji bona kare bes vê aramiya di hundirê Efrîn û Şehba de bide şikenandin. Ev jî helbete tiştekî ji nedîtî me re nikare bibîne, bir de heye. Tirkiye îro roj helbete gihîşte hedefa xwe di hundirê Idlibê de. Yanî qaîdeyê xwe hemen hemen tê de da çêkirin. Li ser esasê tevayê çetên Di hundirê Sûriyê de dûr dibide komkirin, wan dûr dibide birêxistinkirin û heta agahiyê ji me re tên bi eqrebat yanî li binkeftina a DAIŞ'ê ku hate kirin, vekişandina wê di hundirê Idlibê hate kirin, dûr di wan rêxistin kir, bi perwerde kir û derbasî Ewropa kir. Heta somut agahî di destê me de hene kî derbasî Almanyayê jî dike. Ev hêzana dûr de xwe perwerde dikin wekî merkeza ya ya çeta dûr de daye avakirin. Yanî bi tevayî hêz çeteyên ê ku di Sûrî de di wir de formîlekî nû ji wan re peyde kirî ji bo ku li beramberî Kurda û aramiya di hundirê Efrînê bide xerakir. Gelo wek HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk û wekî Yekîniyên Parastina Gel, asta va gef û gurina û dibêjin yê Tirkiyê bi taybet li ser Efrînê wê bigihêjin heya kujan astê? Dagirkirineke, çendberekkirineke, asta va gefina li ser Efrînê wê di kujan çerçoveyê de werin kilîtkirin yan jî wê ku çi derbas bikin ev gef? Hebûna Tirkiyê di hundirê Idlibê de ev ji bona giştî dinyayê jî me re dikare bêje. Çawa îro roj rêxistinkirina El Qaîdê di hundirê Idlibê de bi carekî dê xwe nû dike, ev tehdîdekî ji bona giştî dinyayê. Tehdîdekî cidî ê ku îro roj Tirkiye wekî mayînekê, wekî elxamekê di destê wî de ye kengî li ku derê bitexine be. Ji bona wê ev yek ev divê me re karibe di havê te bigire ber çav û rewşa me em wekî Efrîn helbete em hergav amade ne. Yani em heger navê me li ser me wek yekî neyên parastinê ji bona parastinê em hene. Û bi sala û sala heger em li gorî gefê Tirkiyeyê çûbana yani bi destê Tirkiyeyê ne îro beriya salekê ne salekê beriya 4-5 sala jî Ji destê derketa wê Efrîn dest danîbe ser Efrîn. Çi gotinê gotê kirin bere bê kirin. Çi senaryoya hebin bere hebin. Em her gav amade ne. Em her gav li beramberî çi hêzên ku li beramberî bixwaze bi niyetekî xerab, bixwaze bi nerînekî xerab, bixwaze bi hewldanekî xerab nêzî xaka me bibe, wê me di dirûçikê xwe de bibînin. Ev senaryo ma senaryo giştî wê boş derkevin wê me dikare bêje. Ji bona wê tiştên ku heye di ortê de em xwedanê vê soza xwe ne, em xwedanê vê gotinê xwe ne. Kî derbasbûyîna Tirkiyeyê ji bona û çeteyê pê ve girêdayî bi taybet wekî Nusra, wekî Ehrar Şam, wekî niza îro ji nav navê Heyet Tehrîr Şam xwe kiriye, derbasbûyîna ser xaka Efrîn wê neyê kirin. Em vê soza xwe ne dîsa dikarin dubare bikin. Hûn wek Yekîniyên Parastina Gel li Efrînê di îmzekirina rêkeftina bi Rûsan re kiriye. Ew hêz niha li ser erdê ye. Gelo hebûna van li ser erdê û helwesta wan li hember van gefên Tirkiyê hûn çawa dibînin? Yanî helwesta Rûsan çi ye li hember van gefana? Niha di civîna Dûmaykê ya Asana de beliyekî îtîfaqekî di navbera dewleta a Tirkiye û Rûsyayê de hatiye kirin. Ser esasê di bin navê Xeft et-Tewettur. Di hundirê Idlibê de bide avakirin, ji bo navê ser wê esasê derbasbûna wê da kirin. Ev jî armancekî Rûsa jî hebû elbete. Ji bo navê karibe vê şerê bo îro roj gur bûyî dijwar bûyî ku bide daxistin. Lê belê armancê Tirkiyê, hedefê Tirkiyê ne ew. Hedefê Tirkiyê belî kir ku îro roj bi van kombûyînên hêzên teror ê îrhab ê ku di hundirê Idlibê dane avakirin di du belîkirin kî ji bona çiqas şer dijwar bibe di hundirê Sûriyê de ji bona wê gavekî îcabî, gavekî baş e ji bona Tirkiyê. Ji bona wê hedefê ê Rûsa jî vî şerî bide rawestandin, bide sekinandin lê berê Tirkiyê li beramberî dijberî Warê emelî de, di warê pratîkî de dijberî urgutinê derdikeve. Kî derdikeve di ortê de daha bêtir urgutlemekirina çetên ê ku hene wek me got bi awayekî dî ji bona kê êdî karibe êrîşî ser Efrîn bike, êrîşî ser Şehba bike, êrîşî ser destkeftiyên gelê ê Kurd û her wiha ê Ereb ê îro roj li hundirê Efrîn de û kantona wê de jiyan dike, êrîşê ser bike kî karibe Têxe bin etkî bin denetima xwe di bin hêza xwe di bin quweta xwe de. Ev tişta jî helbete em wekî yekîneyên parastinê ji roj roja xwe de em vê tiştî dibêjin. Û pir cara ev gefên wisa li Erdogan li derheqê gelê Kurd kiriye, derheqê destkeftiyên gelê Kurd daye kirin. Yanî nimûneyên pir basît me re dikare bi çend pratîkên bi hûrî yê derheqê me jî me re dikare simû bibêjin. Di Şêx Meqsûd li Heleb de gefên ku da xwarin ji min bi alîkariya çetê xwe wek dibêje wisa gotin kir û derbas bû. Her wiha gefê xwe ku di derdora Mare, derdora Ezaz de da kirin bi bersivdanîna Eyndeqnê bersivekî bi cî de bû. Îro roj di hundirê Efrîn jî di van gefên xwe bi vî awayî dixwe. Lê belê ji bona wî em ê jê re bibêjin eyn di Heleb de çawa bû, di Şehba de çawa bû, di Eyndeqnê de çawa bû. Eynî dem îro roj xwe em wekî yekîneyên parastinê di tecrîbê me nî sala îgo çêbûnê, tecrîbê me nî îgo di di hundirê vê şoreşê de çêbûnê hîn xurtir in. Amadekariyekî hîn xurtir, hîn meztir li beramberî me ye. Bi tavayî taktîkê me nî ku hene em amade ne ji bo her tiştî. Belê li hember van gefina bêdengiyekî rejîmê jî heye. Gelo merov dikare bixwîne ev bêdengiya rejîmê û helwesta Rûsan ku çerçeveyekî fermî yan jî çerçeveyekî zelal belî nekiriye. Ew di hevkariyekê de ne ku derbasbûna Tirkiyeyê wiha hêsan pêk hat li Idlibê û rehet gefan li Efrînê dixwe? Yanî niha ez tiştê ku me rastî derheqê rejîmê de be ji tiştekî rejîm wekî îro roj nema. Çima? Yanî hêzên ê Îran û hêzên ê Rûsya di hundirê Sûriyê me dikare birê vedibe. Yanî bandora rejîma Sûrî, bandora rejîma Sûrî ya ku îro roj ji bona ku karibe bibe xwedanê helwestekî di hundirê Sûrî bide kirin zêde dernake ber biçe. Ê ku vî helwestî dide kirin daha bêtir ji milê Rûsan dide kirin. Kî belî ku me got îtîfaqekî heye di navberê. Ew îtîfaqa hene jî dibe ser sebebê bes ji bona kî ev aramiya di hundirê Sûrî de daha bêtir misoger bikin, wê aramiyê bidin têxin destê xwe de ser esasê ku pêşerojê çi çê bibe wê wê bide diyarkir. Bo rûbirûbûna bi ev gefên ku Tirkiye li ser we dixwe, gelo wekî kiniyên parastina gel ku hêza li ser erdê ye û hêza ev herêm paristî heta roja îro, amadekariyên we çi ne? Amadekariyên we di kijan astan de ne? Wê bersîva we çi bê li hember van gefina ger di astekî gotin derbas kirin û ket çerçoveya pratîkê de? Yanî amadekariyên yekîn ya parastina gel li hember vê çi ye û banga we ji bo gelê Efrînê û her wiha derdorê we li ser va gefên ku tên xwarin çi ye gelo? Ji bona tevayê keç û xortên îro roj li Efrîn de jiyan dikin, pêwîstî wê heye ki îro roj roja şeref û namûsê ye. Ji bona em karibin şeref û namûsa xwe biparêzin, Wezîfeyê ser her kesî dikeve ser milê her keç û xortekî de kî berê xwe bidin çeper. Berê xwe bidin tevay li kîj nahiyê cihê xwe didin girtin çi dibê mutetewî bin yanî bi xwe xwe bi dilekî karibin ji bona çeperê xwe bidin parastin, xaka xwe bidin parastin. Çi dikeve ser milê her ciwanekî de divê vê roja Hanê em der pê ve rabin. Çimkî ev rojên dûmayîkê ne. Ev êdî çi dibêjin zehmetiyên dûmayîkê ne. Ev zehmetiyên dûmayîkê belkî hinekî wezîfe jê re lazim in. Hin însanên fedekar jê re lazim in. Fedekartiyekî bikî kî kere heta vê wezîfe hanê derbas bikî. Ji bona wê me ku me di nav gotinê xwe jî digot dayîk û bav ê di hundirê Efrîn de helbete em cihê saygiyê, cihê hurmetdayînê ji bona wan. Kî ewana bi wezîfeyê xwe ve radibin. Lê belê keç û xortên ciwan daha bêtir dikaribin serî li merkezên xwe nî EYPG, serî li merkezê xwe nî EYPJ bide kirin kî ser esasê vê dûnama pêşiya me çi heye, me re tev ji jê re amade be. Ne rixmê kî niha vê jî dibêjin kî bibêjin êrîşekî cidî ji wê çêbibe. Êrîş jî çênebe divê em jê re hazir bin û li beramberî êrîşa ku çêbibe jî divê amadekariyekî me pir cidî jî ji bona wê hebe. Ji bona wê her demê jî û her wextî jî em amade ne. Ser vê asasê amadebûnê bê pêwîstiyê hîn daha bêtir hêz xurtir jî bibe. Baweriyê me vî gelê me dîsa jî heye, baweriyê me vî keç û xortê me yê ciwan dîsa jî heye. Her rojê di demên tengaviyê ku hate jiyankirin di vê Efrînê de vî keç û xorta mil da mil, vê va xort û keçên ê Efrînê reşên vî çekê anî û ketin Çeperên YPG û YPJ'ê milê xwe dan milê wan pêre şer kir. Ji bona wê kem bangawazîkê dikin bi vî awî carekî dî heger ku bê çêkirin ser asasekî ev hêza hîn xurttir bibe. Hêza xurt gelekî xurt dide ava kir. Gelekî heger ku çiqas zeîf bi demekî hêza xwe tune dihata wî zeîf dibe. Heger ku hêz xurt bû artêşa xwe xurt kir, ma artêşekî mezin hundir da Efrîn hundirê Efrîn dida ava kirin. Çi kes nikar behsa Efrîn bike, ne hewldana bide kirin ji bona êrîş bike, kes nikar behsa bike, kes nikar bîne ser ziman. Ji bona wê wekî bangawaziyekî me ji wana re ev e, ji tevay hêzên me gelê me li hundirê Efrîn de karibin di vê dunema a ku em tê de jiyan dikin pêşerojê çi xwe re bide avakirin em nizanin, ji bona wê amadekariyekî me ji vê tiştê re hebe baş be. Belê birêz Brûsk Hesekê li ser vê wexta ku ji me re we veqetandiye bo dengê Amerîka em we spas dikin ku we derfet da me û ev agahiyên giran biha me bi hev re parve kir. Spas.